Girtina rojnamevanan û rêgirtina karê ragihandinê ji aliyê Esayîşa PYD'ê ve li devera Dêrikê berdewam e. Got doh jî û dema ku rojnamevanekî Kurd ji bajarê Qamişlo vedigeriya mala xwe li gundewarên Dêrikê, hêzên Esayîşa PYD'ê ew li ser rêgerekî deverê girt û piştî çend demjimêran ew ji zindanê berdan. Rojnamevan Malva Elî ji Arkê re ragihand, got dema ku ew doh ji bajarê Qamişlo vedigeriya Dêrikê, hêzên Esayîşa PYD'ê ew li ser rêgirekê bajarokê Xanaserê nêzîkî demjimêr çarê êvarî girt û piştî lêkolînê ew nêzîkî demjimêr 11 û nîvê şevê ji zindanê berdan. Malva Elî de diyar kir ku ew tenê rastî eşkenceya derûnî hatiye. Girtin û berdana rojnamevan Malva Elî tê di demekê de ku hîn wênegirê ARKê li bajarê Dêrikê Segvan Emîn di zindanê bajarê Dêrikê yên Esayîşa PYD'ê de ye. Wênegirê ARKê Segvan Emîn di roja 18 vê mehê de ji aliyê dewriyeke Esayîşa PYD'ê ve hatiye girtin û hîn di zindanê PYD'ê de ye. Gelek saziyên ragihandinê girtina rojnamevanan Rojavayê Kurdistanê şermezar dikin wekû Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistana Sûriyê. Ev tişta tê kirin derheqa ragihandinê de yanî kesê kesê karûbarê rojnamevaniyê dike kesekî sîlahê wî û çekê wî qelema wî ye û ew pel û mayka wî ye. Îro xeterê ser kes kes kesê yanî gavê baş davêje ji derheqa miletê xwe de divê netirsê ji rojnamevana. Ji vê yekê em karê em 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 karê wa yê nebaş em şemezar dikin û em dibînin ev karekî nebaş e û ev karê he yanî karê ragihandinê îro li Rojavayê Kurdistanê li paş têxê û ev ev tiştekî gelekî xeter e yanî. Ji aliyê xwe ve rojnamevanên Rojavayê Kurdistanê girtina rojnamevanan ji aliyê PYD'ê ve şermezar kirin û dibêjin tenê rêgirtina axaftina rastiyê ye. Li ser girtin û derkirina rojnamevan Rojavayê Kurdistanê bi taybet di vê dema dawî de ji aliyê hin partiyan ve hate pêkanîn. Em li dijî vê yekê ne, çênabe bi çi awayî be ku rojnamevan ji welatê xwe derbikeve bi zorê bi kotekî yan jî bê girtin çimku rojnamevan dengê azad e, dengê azad e yê herî her miletekî ne tenê Rojavayê Kurdistanê li seranserî cîhanê divê ev kiryarên wiha bê rawestandin û rojnamevan bi azadî bi serbestî karê xwe berdewam bike. Tê zanîn ku ev ne cara yekê ye ku rojnamevan li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PYD'ê ve û ji aliyê rejîmê ve tên girtin û revandin û nefîkirin. Got tu dezgehê ragihandinê ji bilî yên PYD'ê û yên rejîmê nemaye û rojnamevanên wê nehatine girtin. Rojnamevanên Rojavayê Kurdistanê ku li Herêma Kurdistanê dijin, şermezar dikin kiryarên PYD'ê li dijî rojnamevana û dibêjin ev kiryar dixwazin dengê rojnamevana bigirin. Ji bo bernama Ak Raman Hiso, Hewlêr.